Bi pênûsa hunermend Xalo kurtejiyana wî. Ez Süleyman Karadeniz. Xalo. Ha hebûm ha tunebûm. Di sala 1970an de li Ixdirê li gundê Almera ji dayik bûme. Navê dayika min Zübeyde, bavê min Mehmed e. Em çar xwe û çar bira ne. Min kurek heye bi navê xwe Bêran e. Jiyana min ya muzîkê di zaroktiya min de dest pê kir. Li ser radyoya Êrîvanê min li muzîka Kurdî dihesand. Nemir Aram Tîgran bû rêberiya Kurd naskirina min. Di 19 saliya xwe de ji welat hatim Ewropa. Di herêm û kultura me de pir ji navê Xalo hez dikin. Yê ku em jê hez dikin em navê Xalo li wa dikin. Xwestina min jî ew bû ku ez di dilê gelê xwe de bibim Xalo û di stranê xwe de jana gelê xwe bînim ser ziman. Lewma min navê Xalo li xwe kir. Di sala 2000 de li Stenbol bi navê Nazî Kardelen berhema min ya yekemîn derket. Piştî va sala min gelek nebûn, xerîbî, bêkesî dît. Ev nebûn û tunebûn ji min re bû sedema berhemeka nû. Navê berhema min ya duyemîn bû Tunebûm. Ha hebûm, ha tunebûm. Ez Serhed bûm. Botan bûm ez. Hozanê gelê Kurd bûm. Ha hebûm, ha tunebûm. Ez Xalo bûm. Süleyman Karadeniz.